Çarê Nîsanê bi wateye, rojbûna serokê me ye. Rojbûna serokê me ye. Ew hêviya gelê me ye, bîr û baweriya me ye. Bîr û baweriya me ye. Çarê Nîsanê bi wateye, rojbûna serokê me ye. Rojbûna serokê me ye. Ew hêviya gelê me ye, bîr û baweriya me ye. Bîr û baweriya me ye. Kurd nora bil hev bicivin, amara li hêviya me ye. Amara li hêviya me ye. Kurd nora bin dest bi hev din, amara. Bi sayî de em vê rojê li Rêber Apo û li tevahî jinên cîhanê pîroz dikin. Ev roj ji bona me rojekî pir girîng e û her sal ku sera derbas bibe hîn bi sozên xurtir û gavên meztir em ê bavêjin. Dîsa dubare ez vê rojê li tevahî jinên cîhanê û serokatî pîroz dikim. En zêde tiştî ku dikeve ser melê me em bikaribin rolekî hîn zêdetir xurt û bi pêvajoya heyî re em bibin bersiv ji bo ku bikaribin salekî dî çarê Nîsanê bi serokê xwe re pîroz bikin. Bijî Serok Apo! Hemû bi hev re qîrîn bikin, silav li Îmralî bikin. Silav li Îmralî bikin. Rojbûna wî pîroz bikin, dilê wî her dem şa bikin.